Ji roja koçberiya me ji Efrîn em hatin alana Şehba yanê koçbêri di wê demê de dorpêçkirin hebû ji destpêka koçberî de bê. Ema roj rûyê ew dorpêçkirina giran dibê. Her ku îtîfaqên siyasî nû dibin, her ku pêlanin nû di hundir dewletê di herêmê de çêdibin, çi di navbera Tirk û Rûsa de bûye, çi di navbera rejîmê de bûye, di navbera wan û Îranê de bûye û dev dagirkeriya dewleta Tirk de roj rûyê dorpêçkirin zêde dibe. Zextê li ser milet roj rûyê zêdetir dibe. Lê hema di vê demê ku niha em tê de ciyan dikin, xaseten piştî mesela erdhezê û êşa ku milet di hundir vir de diye û tunekirina pêdevên ciyanê di hundir alana Şehba de, bihakirina tişt de, bi ser wê de jî niha dorpêçkirinekî pirî sert çêdibe. Yan em kêmin dorpêçkirinekî 100% xaseten ji alê mehrûqatê de, ji alê mazûtê de, ji alê dermê de hişkirinekî mekin heye. Tiştê ciyanî ku were dîndin jî bi temenî pir mezin in, netîceyê darîbid mezin tên dandin. Ema mesela din yanê derpaskirin bi carekê tune ye. Bi rastî di hundir xeterîk mekin de yanê kantona Şehba derbas dibe. Yanê mesela me yî avê te dî di piştî pênc şeş sal şer di hundir Şehba de bî, tiştê bingehî di vir de gihat xerakirin. Fejber wê Sereke mesela mazotê gerek dibe ji bo belakirina avê, ji bo derxistina avê, ji bo mesela kehrebê rojê 200 û 300, 400 ku em kêmin ji miletê xwe re wînin. Xaseten goroyên pîroz yanî gor ola îslametiyê di rojiyê de yê niha ji ber wê yanî xwe serî didî ku gerek saetekê sihora jî bînê, saetekê ku em li fitara jî zêde bikin lê ema derfetê di nav destê me de Yanê bi dawî bûn. Xeterîk mekin yanê alan tê de derbas dibe çi ji alî firna de bûye bi zed, ji alî misteşfê de bûye, çi ji alî ciyanê rûbirû bûye. Yanê heta mesela me yî di hindir misteşfa dere de gî girêdayî mesela mazotê bi zed yanî ji ber ku yanê ê ku ciyanê dimeşînê di vê demê niha de mesela mazotê û bi şekil am gazê dera ye. Feşberg û rewşê siyasî dawiyê çêbîne, vê carê tu pê dihesî ku ne mesela nîzamê û mesela perayê û mesela derîbayê, mesela firqa çarê gor her car yanê me şirove dikir gidextekî mezin ji bo li ser alanê ji alî madî de bikin na tu pê dihesî vê alî vê carê biryarekî siyasî hişk e ji aliyê Rûsa de ye ji ber ku ê ku niha dixwaze Tirk û Dewletê bînê dagirkeriya dewleta Tirk û nîzama Sûriyê bînê cem hevde û rola sereke di wê meselê de dilîzê Rûs e. Fejber wê zextekî mubeşer bi biryarên Rûsî vê carê li ser alanê heye ji bo bêtir yanî milet di êşekî mezin re derbas bikin, ji bo proja xweseriya demokratîk di zeîfbûnek mezin re derbas bikin. Çi li aliyê me bûye. Esla de hewldana Rûsa heye ku kênibê heger hêzê wî bê hebê heta li milê din yanî li milê Minbicê dera jî kênibê dîsa dorpêçkirinekî eyn bi vê tiştî yanî li wir peyda bike. Lê ciyê ku zêde yanî êşa milet ji ber dorpêçkirinê çêdibe çi mes Şehba bûye çi taxên me yî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê herdem vê di alana girêdayî hev dikir. Yanî mesela taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Şehba yanî bi heva tên girêdan. Yanî çi dorpêçkirin li vir çêdibe li wir jî çêdibe. Çi êş ji alê rejîmê Rûs û dera li ser Şehba çêdibe eyn wê tişta li serê Helebê jî çêdibe. Tiştê ku taban ji ber wê armanc ji dû vê dorpêçkirinê jî armanc pir ne. Yek jê kê nibin dûr ketinikê navberê gel û xweseriyê çêbikin. Ê duyemîn kê nibin carek din Li ser wê jî pir dixebitê, xaseten Rûs ku kê nibê carek din Kurd û Ereb li hember hev derbixê. Kê nibê proja xweseriya demokratîk bedî tecribakî serkeftî haqa sal ji bo ku li derin di temîm nebê kê nibê li vir wê projê bêxê. Fejber wê yanî Rûs bi xwe ketî dewrê. Ber vê çetan yanî di hindir alana de alanê dagirker ji alê dewleta Tirk de ber vê çetan kî ber Alanê Şehba û alanê me yê Rojava tevayî dike. Fe li pêşerojekî ku heger ti çareserê netê dînandin pure yanî acil ji ber ku tiştê di nav lepê me de yanî ber ve dawiyê derê û dorpêçkirin jî 100% e.